Sualeke me ez ke sualeke şta bikim bes tike bine tike bîne hemû der min neke tike cevabê hêdî hêdî me dî sibe şta fehm ku tu jî min fehm bikî. Tamam e. Tego ne dînê Baş e, Erebo baş e. Na vot min dibî dîn ne dînê Ereb dîn dînê Ereba ne hûn dî pê dînê Ereba derevene tamam. Sualeke xweş e. Ta dînê me Kurdan çi ye no? Em ke Kurd ser çi esasî meşine te ji min re bêje he. Dike ser esasê peyva Xwedê bimeşê. Tê Quranê veke sûretê Çi bimeşine? Ser esasê peyva Xwedê tike bimeşê. Quranê tê veke te re dibe kelîmeta Xwedê peyva xwe tê xista Meryemê. Kelîmeta hu elqa îla Meryem. Ê paşê çi bû Meryem? Zarok hîna ew jî Mesîh bû. Ew peyva Xwedê ye. Ve divê tu were peyva Xwedê bixwînê. Tu were xwe ji Xwedê ve nîzîk bike. Tu were û peyva Xwedê jî Mesîh e. Bes ne kesekî din e. Baş e, eva yek. Êdî diyê te telîq kiribû, te telîq kiribû ino wezda xwe kê. Xêr vê hesnakî tên der. Te telîq kiribû ino ev ne dînê ereba ye. Okey te sûret Yûsef di du vekê bixwîne, dibe Quran bi erebî daketî ji bo wîn baqil bibin, leno wîn ker in. Baş e. Ne min te re got, min got kê êdî cevabê min dê, tu kê xebera ji mesele de nebêje, te ez min ber. بعدين tamam tamam دقیقه şey der bêjim. Çıra çıra ne Sünni ne Şii çıra çıra Mesihî mesela. Çıra ne Sünni ne Şii çıra Mesihî mesela. Xwedê peyva xwe têxiste kê? Têxiste Meryemê. Ê û Meryemê ji bi hal bû Mesîh hîna. Fehmê guhê xwe ser kê din? Ser peyva Xwedê din. Ser Mesîh din. Bes. Eva eger tu dixwaze xwe ji Xwedê ve nîzîk bike, tê were Încîlê bixwînê, peyva Xwedê. Aha. Te na fikrê te be yanî na yanî senî pir rind e yanî fikrê te be yanî tu dibêjî her mesîhî ben zam çi gî li xwe dixin gî diwarine kenîsan û gî herî ne çi ye yanî. Çi dike mesîhî çi dike ji wan baştir tune ne. Arê arê. Çi bûye? Çi dibên çi ew dibên çi bûye? Alo. Taram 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 taram. Ki pirse kiyane pirse kiyane gidip baro diştağalı mı denge ve biçeki biz. Yani no em ke Kurd esasî Meryem bimeşine yani. Çünkü ser esasê Mesîh bimeşin. Mesîh peyva Xwedê. Tu dixwaze peyva Xwedê nas ke tê were peyva Xwedê bixwîne. Mesîh tê were Încîle bixwîne. Bes. Ama dike du Ereb û here ê serê malbata te gê qut kin. No hedefê te deqoke ciwan keke ciwan ez sualek ji te bêjim axir sual ez ke dua keme. No hedefê te ku te Kurdan rizgar bikî lê tu dixwazî hedefeke te tu dixwazî mesela bes mesela ew e serxî. Got dînî ku tu tu serxî yanî. Ez dixwazim milet riya rast nas ke. Ne bes milet ji rêkê derxim ji riya qirêç Ez dixwazim milet ji riya qirêj derxim û têxim riya rast. Ew jî riya peyva Xwedê ye. Lano gî bi peyva Xwedê çêbû û tiştek jî tune bû vê peyva Xwedê. Me dibê em vegerin peyva Xwedê. Peyva Xwedê jî Mesîh e tenê di dinyê de, di kitaba gî de. Xwestî tu dixwazê vegerê Xwedê, wer veger Xwedê. Tu naxwazê vegerê Xwedê, me vemeger Xwedê. Dilê te ye. Tu dixwazî were tûbe bike, û tu vegere Xwedê, tu tûbe bike ser gunehê xwe û tu peyva Xwedê qebûl ke di ciyana xwe de, Mesîhe, tu dixwazî qebûl ke, baş e, tu yê xilas bibe. Na, tu dixwazî serê xwe hişk bike, bi tenê biişe û û sibe de tiştekî ne baş bi serê te were, ew dilê te ye. Tu mesûl li ser xwe. Tabiya xwîna te dibêjî dînî Mesîh te dibê dînekî heq e, te dibê dînê Xwedê Teala pey bi ser ve dayê ne? Şêx derdikeve dibê çi dibê dibê Mihemed Resûlê te ye û dibê Rebbil Alemîn Xwedê te ye. Te ez ke mesela însanek dewa ke ez însanek cahilim lo ez tiştekî nizanim. Ez kena ser şûrê te bimeşime li ser şûrî bimeşime. Li ser şûrê Mesîh bimeşe ew peyva Xwedê. Te dizanî esl esasê Kurdan yani diyanetê wan çi ye? Em dizanin Zerdeştî ne û tu were Încîlê bixwîne tê bibînê wan jî hat Mesîh qebûl kir, hat ji Mesîh re secde kirin. Baweriya xwe bi Mesîh bîne. Mezbit e. Mezbit e eslê Kurdan Zerdeştî ye. Erê. Evet de boş. Ve dibê tu varê vegerê Xwedê, tu venegerê Xwedê ciyana te kê ji berê pîstir bê. Da baş e John. Gel xêr e. Meselê te jê jand. Meşkila tune. Sure me Afrika. Meşkila tune. طيب.